قصدê hejmarek din ji girtiyên Daişê serbest berdan. Çekdarên Sûriya Demokratîk ku çekdarên PYD beşekî serekene ji hejmarekî din ji girtiyên Daişê ji zindanên xwe serbest berdan. Roja pênşemê û bi navbênkariyekî ji Komîta Têkiliyên Giştî ya Encûmena Dêrazoriya Sivîl, çekdarê Sûriya Demokratîk heft girtiyên din yên Daeş ji zindanê xwe serbest berdan. Di heyema 2 salên borî de û bi danpêdana ragihandina PYD bi xwe jî çekdarên Sûriya Demokratîk bêhtir ji 1500 girtiyên Daeş ji zindanên xwe serbest berdane. Serbestberdana girtiyên Daişê hevdemê wê yekê tê ku hîn derdora hezar welatiyên Kurd yên Sûriyê ku ji aliyê teroristên Daişê ve hatibûn revandin xwedî çarenivîsekî nediyarin. Serkirdeyên Sûriya Demokratîk bi xwe jî piştî dawîtirîn şerê Daişê li Baxûzê ragihand bûn ku tu zanyarî li cem wan tunene ku ji malbatê revandiyên Kurd yên ji aliyê Daişê ve bêjin ew tiştekî li ser çarenivîsa wan revandiyan nizanin. Serbestberdana girtiyên Daişê ji aliyê Qesedê û PYD ve tenê piştî navbênkariyek ji aliyê Rêspiyê û Serokhozên, heşîretan ve û lêborînekî giştî tên.